Gudarên delal gudariya beşeke bernama me mêrxas û xweşmêrê devrana me bikin. Dîroka neteweya Kurd jî wek erd û axa wî bereket û dewlemend e. Ji ber vê neteweya Kurd jî xwedî gelek şexsên navdar, hêja û dostkaran e. Beşa bîranîn û nivîsandina dereka van kesan kar û xebateke berfireh û pêwîst e. Bila baş bê zanîn ku ked û xizmeta qedir û qîmeta van xweşbêrên gel ti car deha naçe. Navê van hêjayan ser bilindiya gelê me ye. Yek ji van malbeta Mutsoyev e. Gudarên delal, dixwazim îro nasiya we bidim neferê vê malbeta navdar Zelîmxanê Elîxanê Mutsoyev. Kê ye Zelîmxan Mutsoyev? Zelîmxan Mutsoyev siyasetvanê Rûsyayê yê navdar e. Deputatê Dûmayê yanî Parlamentoyê Dewletê yê Rûsya yê Federaliyê çar cara peyhev ser cê deputatê Parlamentoyê Rûsyê hatiye hilbijartinê. Hemen demê de mezinê Komîteya ya Tekliyên Navnetewayê ya Parlamentoya Rûsyayê ye. Endamê partiya siyasî bi navê Yedînaya Resiya Rûsya Yekbûyî. Zelîmxan Mutsoyev li Rûsyê kesekî herî dewlemend tê hesibandin. Hêjayê gotinê gudarên delal navê malbeta Mutsoyev di lîsta milyardêrê Rûsyayê de cihê pêncan de lê di lîsta milyardêrên temamiya cîhanê de yê heştiyamîn de ye. Bêgilî mirovên dewlemend pir in lê ne tiştê veşartinê ye wekî gelek ji wan bes ji bo nefsa xwe, ji bo kêfa xwe û hewxweşiya malbeta xwe dijîn. Di civaka gelê me de kêm kes yan famîlî hene ku wekî malbeta Mutsoyev salên dirêj xizmeta çand û halxweşiya gelê xwe kiribin. Ji bilî keda siyasî û aborî malbeta Mutsoyev bi mal û neferê xwe ve jî li warê întelektual alîkariya bêhampe daye û di encamê de bi van kirina we û ku civaka me pê serbilind û şaynaz dibe derketiye meydanê. Digel temenê xwe yê ne mezin, 13 Cotmeyê 55 saliya wî temam dibe, birêz Zelîmxan gelek ked daye û xizmeta çanda kurdî dabûye û neqewimiye wekî mirovek daxwaza alîkariyê ji wî bike û ev jî komekê nede. Ew bûye sponsorê gelek zanyaran, helbestvan, nivîskar û hunermendan. Bi alîkariya wî yê madî gelek pirtûkên zanyarî û wêjeya kurdî hatine neşirkirinê. Her wiha gudarên ezîz berî ku ez hevpeyvîna me raberî we bikim ez ê nasiya we bidim jiyannama kek Zelîmxan. Zelîmxan Mutsoyev 13 Cotmeyê sala 1959 li bajarê Tbîlîsî di mala Elîxanê Cezo û Roza Misto ji dayik bûye. Rehmetî Elîxanê Cezo salên dirêj zabitê yanî kapîtanê mîlîsyayê bû niha jê re dibên polîs. Dayika Zelîmxan Rehmetî Roza Xanim di pirtûkxaneyê de kar dikir. Malbeta Zelîmxan ji qebîla Kaşaxan e. Piştî temamkirina mektebê Zelîmxan erebê mezin dajot, poletî dikir. Peyra salên 1979 û 1981 qulxiya eskeriyê dikir. Piştî xilaskirina eskeriyê tesmîlî Înstîtûta Avakirina Înjîneriyê ya Volgogradê ya Rûsyayê kir û xwendingeha bilind a Çixî temam kir. Xortê zîrek û jêhatî Zelîmxan Mutsoyev hela hê li salên xwe yê xwendkariyê de yekemîn fabrîka kincdronê vekir. Sal bi sal ev xebata xwe de qal dibû û pêş de diçû û fîlyalê fabrîka wî di gelek bajarên Rûsyayê de hatine vekirin. Ji sala 1994 an heta ku ev bibiya parlamentarê Rûsyayê ev di dereceyê pêşesaziyê de tim li ser tertîbê bilind kar dikir, seroktiya karxana û fabrîkan dikir. Bi saya karê xwe yê neyvşandî nav û hirmeteke mezin di nava elîta karmendên deranîna pêşesaziyên Rûsyayê qazanc kir. Cara yekem sala 1999 Kek Zelîmxan dest bi karê siyasî dike û hemen salê çawa parlamentarê Rûsyayê hat hilbijartin. Her wiha çar caran peyhev Zelîmxan Mutsoyev tomerî 16 sala deputatê parlamenta Rûsyayê ye. Sala 2007 bû endamê Partiya Rûsya ya Siyasî Yedînaya Resiya, Rûsya Yekbûyî û li Parlamentoya Rûsyayê de ser cî mezinê Komîteya ya Karên Navnetewayê hate kifşkirin û heta roja îro li ser tertîba bilind kar dike. Kek Zelîmxan heft zimanan dizane, ev zevic ye, çar kur û keçek wî hene ku navê wan Alîk, Amîran, Alîks, Emirxan, Yelîzavêta ye. Her du kurê wî yên mezin Alîk û Amîran bîznesmenê navdar in li Rûsyayê. Malbeta Zelîmxan Mutsoyev vê demê li paytextê Rûsyayê li Moskowê dijî. Çawa min pêş de da kifşê Zelîmxan li bajarê Tbîlîsê ji dayik bûye. Taxeke bajarê Tbîlîsê kemnar û pirmilet de zarotiya wî û salên xortaniya wî derbas bûne. Baş eyan e. Kafkasî, bajarê Tbilîsî bajarekî ya herî pir milet û xwedî kultura û tradîtsiyên dewlemend e. Û wisa xuya ye jî ev kolorîta bajêra kemnare pirreng, piravaz, pirmilet bandorek mezin li Zilîmxan kiriye. Ji kultura, ji rabûn û şitandina cînarên derdorên xwe evî gelek qinyatin hêja dan. Heta roja îro hogirên xwe yên dema zarotî re dostaniyê dike û bawer bikin qîmeta dostaniyê baş pê dizane. Bingeha şexsiyetiya vî jî hema xût ji vê demê tê hîmdanînê. Dê û bavê Kek Zilîmxan, Elîxanê Cezo û Roza Misto mixabin pir civan çûn ser dilovaniya xwe. Çar zarokên van sêvî man, du qîz Eliyana û Sveta û du kur Zilîmxan û birê wî Emirxan. Ji van ya mezin Eliyana xanim bû. Zilîmxan ne nuxrê malê bû, ev deh salî bû. Lê ji ber ku ev yekî jîr û li ser xwe bûye, piştî mirina dê û bavê wî qaraniya malê dikeve ser milê wî û birayê wî yê biçûk Emirxan. Rema Xwedê rehê Kek Elîxan û Roza Xanim be, cî û mikanê wan behiştî be, wana ziretên hêja xwe şiret û jêhatî pey xwe re hiştin. Zilîmxan her tim bi reh û giyanê xwe ve xwişk û birayê xwe diparast, evan jî dil û can ji wî hez dikin. Cê gotinê ye, dîroka vê malbeta tifaq bi rastî jî hêjayî çavdayînê ye. Ji bo ku eyan e hêza malbetê tifaqa vê de ne. 30 salî zêdetir e malbeta Mutsoev li Rûsyayê dijî û demeke dirêj li paytextê wê Moskowê cîwar bûye. Şikir îro Zilîmxan û Emirxan û xwişkê van bûne xwedî mal û neferê giran. Hêjayê gotinê ye balîkariya van herd birayan beşekî mezin yê kom û pizmamê wan ji bereka kaşaxiyan ji bajarê Tbîlîsî li Moskowê cî dibin. Qebîla kaşaxan ji eşîra êzdiyan bi her xusûsiyata xwe ye welatparwariyê, şikestiyê dînê xwe û peykarê erf û edetên kal û bavan nava civaka êzdiyên Sowêta berê baş eyan e. Sê heftê berî wê Kek Zêlîmxan ji bo karê xwe ye rojekê hatibû Tbîlîsî. Ev û çend hevalrêwiyê wî û parastvanê wî heta derengê şevê di mêvanxana Tbîlîsî Marîotê de cîvar bibûn û pêşwazî mêvana dikirin. Min re jî lef hat ez jî miqdariya du saetan mêvana wî bûm û navbera me de sohbeteke xweş çêbû. Mijara dengkirina me ji hemû derecê jiyana civaka me bû. Evî balê dikişand ser pirsgirêk û rewşa cimaeta me. Pirs dikir çawa dikare bibe alîkar. Pirsa karê radyo jî kir. Gelek berxwe diket ji ber ku ciwanên me dînê xwe didin dîndarê. Pirs dikir çima, çima gelo wisa diqewime? Û bi xwe jî bersîvê dida. Ev yek kêmasiya malbetê ye, kêmasiya zanîna dîrok û ilmê dînê êzdiyatiyê ye. Dema hevraxeberdana me Kek Zelîmxan me re diyar kir ku ji bo wî pirsa dîn hebandinê pirseke giring û bi vate ye. Zarokên malbeta wan bi vî awayî terbiyet û mezin bûne, qedrê pêşiyên xwe, rê û rismên dîn hebandina xwe û dîroka xwe digirin. Evî wisa jî da kifşê, li gor dîtina min gava meriv dîroka xwe yek kevn baş nas neke, meriv nikare dîrokeke nû jî rast û baş biafirîne. Her wiha min re lev hat min karî hevpeyvîneke eksklûzîv Kek Zêlêmxan re çêkim. Kesekî hestgerm û dilrem, maqûl û piradî, dema soybeta me atmosfereke evqas aram çêbûbû me jî qey em pir sal e hev di nas dikin. Di nava van du saetan de gelek car zengilê telefonê navbirî dida qisa me û her kes mitacî dîtina wî bûn. Demên wisa ez jî xwe xwe re difikirîm û min digot ya Xwedê! Tu her û her taqetê bidî wî û temenê wî jî dirêj bike. Di vê hevpeyvînê de Kek Zelîmxan bi xemgînî behsa zarotiya xwe, dê û bavê xwe yên ku pir ciwan çûn ser dilovaniya xwe dikir. Bi dilgermî û hezkirineke mezin behsa birayê xwe Emirxan, her di xwişkên xwe, mal û neferên xwe û herwiha kar û xebata malbeta xwe dikir. Min ji wî pirs kir çi ye sirra pêşdaçûyîna wî û ya malbeta wan? Gelo çawa zarokên sêvî xortekî êzdî di welatê xerîbiyê de gihîşte dereceyê jiyanê wiha bilind? Evî li bi çavê min nihêrî bi mikir û bi xemgînî bi dengeke nerm wiha bersîva min da, Bi saya kar û xebata neyvşandî û canfîdan. Şev û roj ez û birê xwe em dixebitin ji bo nan û ziko. Wekî xwişka me birçî nemîne. Xwişka mezin vê demê îdî mêrkirî bû. Me gelek astangiyên jiyanê. Talî û tengasî dîtine. Me karê paletî kiriye, ber destê xelkê xebitîne û şikir ji roja îro re ev yek kêrî me hat. Jiyana me mamostayê me yê herî mezin bû. Dersê jiyanê kêrî me hatin. Lema em qîmeta keda helal dizanin. Naxwazin kesên dor berê me, qewm pizmamê me, dostê me dijwariya emr bibînin. Çiqas li me tê em alîkariyê û piştevaniyê didin wan. Û herwiha şîreta min ciwanên me re hene ti car metirsin xiyalê xwe bînin serî. Li xwe bawar bin, kes zikê dayika xwe de nebûye mîlyardêr û ji bo seryanîna nêt û armancên xwe hewl din, bixwînin, keda heram nekin nava keda xwe û eslê xwe jî bîr nekin. Dibîn gîha ser koka xwe şîn dibe. Eger te karî xêrê bide miletê xwe û milet tu cara qenciya te ji bîr nake. Welatê xerîbê de dibê em pişt bidine li hev. Bersîva Zêlîmxanê Elîxan qasî ku balkêş e, dengkirina vî ya maqûlî, bedebî, bi dengê nerm û nimis bala mirova dikişîne. Dem û hevdîtinê me pir wext dereqa trajediya Şengalê û rewşa êzdiyên koçber deng dikir. Vê govê min çavê wî de êşeke mezin û kûr dît. Dema ev behsa şert û mercên êzdî tê de dijîn dikir, kesereke kûr ji lê dihat, nefes lê teng bûn. Eseyî gerekî ev jî bê gotin ku piştî trajediya Şengalê wan rojên oxirmiya giran û zehmetiyên ser gelê Şengalê hatin malbeta Zilêmxan Mutsoyev taybet kek Zilêmxan û birayê wî kek Emirxan alîkariya 1,700,000 dolar dane koçberên Şengalê. Çend mey berî niha jî Zilîmxan û Emirxan du balafirên taybet bi alîkariyên mirovî şandin Herêma Kurdistanê wek alîkarîke bo koçberên Rojavayê Kurdistanê jî. Û dîsa mehek berî vê dema deng gihîşte malbeta Mutsoyev wekî 50 koçberên Şengalê ji ber zilma terorîstên Dewleta Îslamî reviyane hatine bajarê zarotiya wan li bajarê Tbîlîsî Evan ne sekinîn. Birayê Kek Zilîmxan, Kek Emirxan seredana van koçberan kir û civînek digel nûnerê civaka Êzdiyên bajarê Tbîlîsî darê xist. Nêt û meremê civînê bû alîkarî bidin koçberê Şengalê. Hema ser civînê Kek Emirxan 20,000 dolar bona alîkariya koçberên Şengalê tesmîlî mezinê mala Êzdiyên Gurcistanê Egîd Mîrzoyev kir. Hemen demê de birêz Emirxan soz da wekî ev û birayê wî Kek Zelîmxan vê 100,000 dolar bişînin li ser hesabê mala Êzdiyên Gurcistanê. Cê gotinê gudarên ezîz heftiya bihurî 100,000 dolar ji alî malbet û Mutsoyev êdî ser hesaba mala Êzdiyên Gurcistanê hate şandinê. Her wiha ser civînê Kek Emirxan soz da wekî vir û şûn de heqê xwendina çend civanên Êzdî yên Şengalê yên ku xwendkarê Unîversîteyê Tbîlîsî yê dewletê de hedan ser xwe. Zarokên Şengalê jî yên ku tevî dê û bavê xwe ser civînê hazir bûn ji aliyê malbeta Mutsoyev bi peran û kompûterê ve hatine xelatkirin. Û dîsa gudarên delal dema seredana Kek Emirxan biyareke nav û nîşan qewimî, jineke Êzidî ya koçber re zarokeke qîzîn bû. Malbeta hon ji bo qedir û hirmeta Kek Emirxan navê qîza xwe danîn Emîra. Şabûna me hemiya bêhed bû, wekî jiyaneke nû, emreke nû welidî. Li vir jî Kek Emirxan bayê çend hezar dolar cil û bergên zarokan textê razanê keça me koçber Emîra re diyarî kir. Dê û bavê keça me ye delal koçberê Kurdistana Iraqê ji mala Şêxan e. Şêxê Şîxisin bes demekî derd û kula xwe ji bîr kirin, Ji ber ku zaravan di rewşeke aram hate dinê û xemxweriya xwişk û birayên Êzidî yên Gurcistanê li wî tifalî kêm nebûn. Pêşiyên me xweş gotine mirov bi koma xwe bi hêz e. Xwedê me bê kom neke. Ji bo gelek Kurdên Êzidî yên Sowêta berê û ji sînorê vî ye der malbet û Mutsoyev yekî nas kiriye. Ji bo ku gelek kirinên hêja û bi rûmet vana pêk aniye. Bi saya zanîn, şerezetî, dostnasî û merhfiziya xwe di nava civaka Rûsyê, herwiha di nava civaka Êzdîn Sowêta berê û ji dervayî vê, Zelîmxan Mutsoyev nav hirmeteke bilind qazanc kiriye. Kekî Zelîmxan û Emirxan têkiliyên xwe welatparêz û rewşenbîrên Sowêta berê re germ girtine û xurt kirine. Niha jî wiha ye. Bêgilî, jiyanama Zelîmxan Mutsoyev pir hevaskar û balkêş e û hêjayî gotinê ye ku bi saya fireset û profesyonalîzma bilind evî alîkarîke mezin daye sazkirina strukturê desthilatdariya dewleta Rûsyayê. Emekî vî pir e di karê terbetkirina civanên zên û jêhatî. Bi gelekî Zelîmxan Mutsoyev siyasetvan, parlamentarê Rûsyê bi sayekarê xwe yê neyvşandî bi gelek medal û qedirnama ve hatiye xelatkirinê û xêncî destanîna wî ya profesyonalî nikarim nedim kevşê ku birêz Zelîmxan evdekî dilrem, dilsoz, dilşewat û milethez timê di nava şîn û şaya gelê xwe de ne, destanînê wî re dilşad û kêfxweş dibe, problemê miletê xwe re nerehet dibe. Radyo gudarên hêja gudariya hevpeyvîna me bikin. Kek Zîlîm Xan tu bi xêr hatî nava civaka Êzdiyên Gurcistanê, bajarê zarotiya xwe ya xortaniya xwe, kerema xwe radyo gudarên me re bêjî armanca hatina te çi ye? Hatina min nişkê wa bû, nizam dilê me sax xwest, batim ser mezelê dêbayê xwe. Mezelê dêbayên vira ye, Gurcistanê Tîflîsê ye, êdî 45 sal e çûne rehmetê. Serçeweratî reme rehê dêbavê te be Kek Zîlîm Xan. Van dawiya mixabin gelek bûyerên trajîk diqewimin Rojhilata Navîn, bi taybet Herêma Kurdistana Iraqê Şengala me ket, Şengal dijmin zeftê xwe kiriye, bi hezaran êziyên Şengalê îro koçber in û niha jî dîsa problemek din çêbûye Kurdên Rojavayê Kurdistanê, xelkên Kobanê jî di ewa du roj e weke 50-60 hezar ji wana bûne mihacir, DAIŞ êrîşî bajarê Kobanê dike. Îro jî em bûn şadê fermaneke nû, fermana heftê sisya û hemû pê dizanin wekî malbata te bi alîkariyeke pir mezin da Herêma Kurdistanê, da koçberên Şengalê yên ku kampa Xanikê cîwar bûne, milyon 700 hezar dolar ve alîkarî da. Destê we sax bin. Du heftê berî vê birayê te hatibû li Tbîlîsî. Pê hesê wekî 50 koçberên Şengalê vir in hat alîkarî da wan jî. Zilm bila xwişkan Xwedê me bê dînê me neke bê miletê me neke. Ew fermana hate ser miletê me. Eva ne tena fermana bona dînê Êzîdî bû. Eva dilşanê hemû dinyayê. Ew fermana hate serê Kurdistanê, temamê Kurdistanê. Eva ne tenê terorîstê yê Sûriye rewîn hatine Îraqa Kurdistanê. Ew êdî çend sal e tê serê Kurdistanê. Çiqa revîne Sûriyê revîne hatine. Ew di sê sal e tê serê Kurda pê de. Êdî milyon zêdetir Kurd revîne. Sûriyê revîn, naka Şengal zêde bû. Ew rastî fermaneke zaf giran hate serê miletê hemû Kurdistanê pê de. Lê çaxê tu tiştê êsa divînî, hekî Xwedê mecelek daye te, tu nikarî rûnê malê xwe de ber televîzyonê tenê binêrî nan bixwî zanî çaxê zarok û re birçîn hate mirin. Çaxê eva qezî hate serê milet me ça pê hesiyan birê me min re telefon kir. Divê Zêlim Xan zû bike rabe eme alîkarî. Me got Amîr Xan ez polîtîkê de im ez ê sibê de dest pê kim têkeve nav dewleta Rûsyayê herim cem serok herim wezîrê derve em gişka tov kin. Divê hûn polîtîka heta xwe bihejînin heta alîkarî dewleta bişînin wade diçe cimat qir dibe ro bi ro. Me got Amîr Xan ya bi lape zû pere em bişînine foundationa Barzanî ew foundationa Zaf tişta dike bona hemû Kurdistanê, bona Xrîstiyana, bona Ermeniya, bona Misilmaniyê, bona Êzîdiya, bona gişka. Ya dida jî min got, min got Amîr Xan em têkevin fabrîkeyê Rûsyayê, em xwarin bigerin, şekir, ar. Amîr Xan dîsa min re got na, heta têkevin fabrîkeyê Rûsyayê. Heta em gemiya tov kin, heta gemî herine Mêrsînê Tirkiyeyê, ji Tirkiyeyê here Hewlêrê, Doxûkê, em ê mehek du meh hinda kin. Min got lê em çi bikin? Min re got Zêlîm Xan, divê me kompaniyê dîtine, ambarê ana heme Kurdistanê, Doxûkê ye, ber sînorê Kurdistanê, ez ê herim hemû re bikirim. Cî cî em ê bikirin, zaf fikireke baş û hêja bû û me zû xwe çiqa pê re gihand. Amîr Xan ana re xwe gihand, ez zaf zaf birê xwe razî me wekî fikirê saete serî, bê li xwişka me rastî bêjim em erê polîtîkê de min ê heta name binivîsiya. Merivê kabîneta din çawa dibin siyasetvan nisanin. Ewî zû kir. Herû herû merî dimirin em çiqas zû bikin em ê xwe merî xilas kin. Weke 150 kamyon ez zanim kek Silîm Xan gerek bê. Çiqas kamyon. Ez zanim 150 kamyon trailer xwarin hate şandin. Cî cî da. Ev ku waka kir dewletek dikaribû bikira. Her kes qasî xwe kir. Kê çiqa karibû. Lê min destê xwe danenî, me got Amîr Xan tu wê dereceyê dişxulî ez ê dereceya dewletê bişxulim. Miletê me tov bûn Yûra Nabîyev ew çû wezîrê derve gişka cimatê me em bêjim yê Yaroslavê Krasnodarê. Xwedê saet qewetê bide gişka. Em wira gişka tov bûn me wezîrata derve xeber da em çi bikin çi nekin. Gişka got em dixwazin derecekê vekin em kî derê pere bişînin. Me got em çi bikin çi alîkarî bikin. Her kes alî xwe çû alîkarî kir. Yaroslavê, Krasnodarê, xwişka xwe re bêjim Kalînîgrad. Me tev Yura Nabîyev namekeke mezin nivîsî. Ser navê Wezîrê Karê Derve Lavrov, Sergey Viktorovich me qolê xwe danê çi deputatê Parlamenta Rûsyayê alîkariyê bidine Kurdistanê. Kurdistana Iraqê alîkariya humanîtar ji ev çend roj pêş de em ofîsa me de rûniştibûm ez zaf şa bûm ez îro em rûniştibûn Wezareta Karê Derve me re telefon kirin Mîster Zilîmxan çavê wan rûn serok Qolê xwe danî naka ev nema ê here cem serekwezîrê Rûsyayê Mîdvêdev û ra jî bişxwelin akê zû pêşde here. Îro serek Pûtê îmze kir, teyera di neme yek ê here Baxdadê yek jî ê Hewlêrê. Me hîngê soz da dewleta Rûsyayê akî em jî dixwazin alîkariya xwe bidin. Naka hîviyê ne. Serçava, du heftê berî wî kek Emîrxan hatibû li Kurdistan. Emîrxan ne bona wê akî birê min e ez dibêjim ew Merîkîsan ew. Nasekine. Ew hat vira jî alîkarî da. Ew dîsa çû Moskowayê ew Ser hesabê wan dîsa pere şand. Ser hesabê wan dîsa 50,000 dolar çiqas zanim dîsa şand. 100,000 dolar Amîrxan roja duşemê sêşemê dîsa dişîne vira. Erê heta em sax in heta destê me tê ê em ê bikin bikin. Min re hevekê çetin çi tê. Akê ez kêleka birê xwe nikarim herim. Bêm alî bikim. Na ez dixwazim pê riya dewletê alî Kurdistanê bikim Amerîkan ji cêwa xwe ji cêwa mala me. Gotinê min neman ez zendegirtî mame. Ev ku we kir min alîkarîke sûd nedîte. Ew qet dewlemendê me mîlyardêrê me hene Xwedê rizqê we re be. Dewlemendî ne namûsî dide ne dîn dide ne miletbûnê dide te. Ew başqe ye. Dewlemendiya meriya gelekî dilê meriya de be, rayê meriya de be. Tu hatî Tbîlîsî rastatin te çêkir tevî çend wekîlê miletê me. Te civaka me çawa dîtin? Te xweş tê ev rewşa me, ev em çi dikin? Kerem ke bêje. Ez dibêm vî emrî de nano wê min destê kesekî de nîbê ez yekê birtsim yan yekê şerm bikim. Xwedê tenê şerm û namûsê hilnede ber meriya. Ya min dît min xweş nehat. Çi ji we xweş nehat? Bêj me be. Min xweş çi nehat? Yekbûna tiwaqa milet vira tune. Mesela rastî pênc meriya hatim. Pênc organîzatsî bû. Me fehm nekir. Pênc merî, pênc organîzatsî. Paşê rame mirî wî merî be gilikî baş gote min. Yê vira navê ana hilnadim ra divê zêlîm xwe birê min. Her kes gi dixwaze bibe axa, bibe serok. Bêla xwişka min ez çi dibêjim. Ay gi pênc, serokek nav xwe de kuşkin ez jî ana re xulamtî bikim. Bona miletê xwe ez ê xulamtî bikim. Lê ji pênc seroka bibine yekî xwişka min. Ewa nexweşiya me ye. Ewa nexweşî nîne. Bira me bibaxşînin. Ew bêhecbûn e. Çiqa merivê baş hene. Çiqa meriyê aqil hene. Întîlîgensiya me. Rastî tamazê birê me, deputatê Gurcistanê Îsko, min dî ma jî dît. Pîr, gi aqil, întelîgentnî, baş, gelekî gi tov bin, bibine qewetek, tevaqek be. Akî Gurcistan jî bizan rastî dîaspora dengê we yê bisekin. Xwişka min navê wan cihalê me, xortê me helde gi întelîgentnî, gi xwendî, merî min ê naka ana binêre. Min ça fehm kir miletê me hev nabe. Ha nabe. Wade hebûya cîkî gi tov bûna, me dixwest bigota gişka yekê bovê yekê nekuştiye. Belê. Non ovê yekê destê yekê de nîne. Tov bin bibine yek birê min. Ez ê ji bona wî miletî xulam bim. Aşaş te Xwedê saeta te re be. Çi? Rastî bêjim. Сочту за честь служить своему народу и для своего народа. Bi cukdayê de xewaçî bûme, xewaçî jî same me. Emrê xwe pê de donzdeh salê xwe de xebitî me heta roja îro. Ne maxatî ye nizanim çi ye. Yê dixwaze axa be bira axa be. Tereqo zaroktiya xwe me re çend giliya bêje kek Zilîmxan. Em deh salî bûn dê bavê me çûne rahmetê. Salek me kete ortê diya min çû rahmetê. Salekî şûnda bavê min çû rahmetê rame miriyê re be. Xwişka min a mezin mêrkirî bû. Êrêvanê mêrkirî bû. Bavê min sax bû. Paşê xwişka min Swêta ye, paşê ez im, Amîrxan yê çûk e. Du sal orta Kek Zelîmxan lê kê ve xwey dikir? Kalik pîrkê te mabûn? Pîrka me. Pîrka me me xwe kir, ew jî çû rahmet paşê. Dem Xwedê me xweş. Zanî çi dibêjin? Dibê sêvîbûn cara kengê merî sêvî dimîne dibistana we jiyana we bû. Eger we ev tengasî nedîta dibe û nîr nedikiştine vî derecê. Bira çavê min tune bê, destê min tune bê, dê bavê min sax bû. Ne ev dewlet lazim bû, ne tişt lazim bû. Bira ewna sax bûna ser serê me bûna. Kek Zeynep xwe naka te dê bavê xwe kire bîra xwe tu kelogirî bûye zaf baş te fehm dikim. Min çira vî gulî got çimkî Hecî Cindî akademîkosê me yê mezin bavê zargotina kurdî ev jî sêvî bû. Êtîmxaneyê mezin bû. Ewî digot êtîmxane bû dibistana jiyana min. Erê kes naxwaze êtîm bimîne. Lê çiqa merivê êtîm ser ya xiravê çûne. Lê malbeta we şikir îro malbeteke giring e. Navê we qedrê we hurmeta we siyaneta we. Ez dixwazim bêjim hûn kubariya milet in, serbilindiya milet in. Dewlemend dibe şikir zehf in lê îro ku çi we kir. Xulamê milet in. No Xwedê saeta we re be û xulamê Xwedê ne. Ev ku çi we kir dîrokê de tîpê zêrîn hate nivîsarê. Me emrê xwe de gele hêvî dikir. Me nedixwest qebîl hebûna. Eva qebîl meriya hev dûr dixe. Sowê tata hildanê gişka famîlê xwe dixwest ez hêvî gişka dikim. Famîlê xwe hildan famîlê temez yê kal pîrê xwe yê kurmancî. Em çan ser famîlê miletê xelqê ne. Bêjim birê min serê salê me totik lê xist. Morî kete para Amîr Xan. Para Ji vir ve tê paşnavê wî. Emirxan Morî. Amîrxan Morî. Ez ma Mutsoev çima. Çima kek. Ez çûme polîtîkê bêla xwişka. Min nikaribû famîlê xwe bigasta. Nema ez tenê mam. Hemû bûne morî. Zarokên min hemû bûne morî lê xwişka min neçû. Heta Zelîmxan Mutsoev ez jî bimîne Mutsoev. Xwişka te ser famîlê Mutsoev. Lê zarê birê min, xwişka min mezin ewna jî ber xwe dikevin. Çima divê apê me Mutsoev e, em morî ne de wade divê ke jî jî em bibine famîle. Famîla te, paşnavê te ev ne xemla te ye. Xemla navê xwe tu yî, tu dixemilînî navê xwe. Kek Zelîm Xan Gurcistanê çawa dibînî? Gurcistan hatiye guhastinê. Bawer dikim tu gelek hez Gurcistanê dike. Bajarê min ê zarotê be hema ewnî be erdê Tîflîsê de mezelê dê bavê min in. Eva me re gelekî di erdekî pîroz e. Em re mezin bûn. Me nan avê Gurcistanê vexwariye xwariye. Merî tiştê êsa bîr ke ê xwedê jî çetin bê. Fikra we de heye bên vegerin Gurcistanê Kek Zelîm Xan? Na, naxapînim. Ez bixwazim zarê me dî nayê. Xwedê rojekê min bi birê min û zarê min neke. Ez bawer dikim wekî ev hevra xeberdana me ne dawiyê ye. Gelek sal e te nas dikim, derê xwe te bîstiye û ez gelek dilşad im, kêfxweş bûm ku ev mecal çêbû, ev pêwînekî ekspron çêbû, bi ser çavê me re ser serê me re hatî. Spas ji we re, spas ku hûn hene, spas ku em bi hebûna we re dilşad in, em bi hebûna we re serbilind in ku bar in. Hebûna me ûn in. Îro dewreke esa hatiye, ana re ji bêjin zaf zaf ana razî me. Bajarê Gurcistanê miletê xwe xwayî dikin, dînê xwe xwayî dikin. Binê îro Kurdistanê çiqa têne kuştinê, hekî xwe xwayî kin, ana re dîn bigoyze ûn ê bimîne. Lê jin tev zarokê biçûk xwe dikujin dînê xwe nagoyzin, dînê xwe navêjin. Em gerekî tu car bîr nekin. Em kê ne, ku hatine, çi dînî ne. Gelekî îsa bijîn, akî Xwedê jî çetin neyê. Kişka re xweşbeşiyê dixwazin, cansaxiyê, lê gelekî bizanibin. Emrê ana, hemû tişt destê ana de ne. Pêşana we kes nayê nake, pêşana ana pêş de nabe. Bira hîn bin, mafê xwe xwayî kin. Hinek tên rûtinê çiqa camêrê me ê bextî heye Xwedê bext da bext neda karo Xwedê bext da gişka çaqê ning dej çav de giş bext neda wan zara yê seqet bûn yê kor bûn ay bextê ana nede lê yekî saxlem tê de hatî dinê êdî Xwedê bext da te. Spas kek Zilîmxan gelek spas. Gudarên delal, maştaba û giringiya şexsiyeta Kek Zilîmxan, fikir û nêrîna wî ya dûr, berfireh û kûr, hemen demê de ne pozbilindî, ne babaxî û ne jî xwerazîbûn, comerdî, adîbûn û ciwanmêrdî di karakterê wî de ez zindegirtî hiştim. Mirovekî evqas navdar, xwedî statuyekî evqas bilind û hemen demê de evdekî adî min kêm dîtine. Pêşiyên me xweş gotine, Deriyê cinetê comerd vedikin û dîsa wiha dibêjin, Kaniya ku av jê kişiya ti car naçike. Belê, kaniya dilremî, dilovanî û xweşbextiya vê malbetê jî ti car naçike. Bi navê radyoguhdarên me Kek Zelîmxan Mutsoev gelek spas dikim ji bo hevpeyvîna me, herwiha ji bo ket û xîreta vê malbetê mala we hezar caran ava be. Saeta we xweş û dest û dilê we sax bin. Xwedê rizqê we re be, merîfet û milethiziya we re be. Guhdarên delal 13 cutmeyê roja ji dê bûyîne Kek Zelîmxan Mutsoyê ve ez pêş de rojbûyîna wî bi dil û can pîroz dikim, emrê dirêj û serkeftinê mezin ji wî re dixwazim. Guhdarên ezîz dawiyê dixwazim bêjim, kesên ku ji bo gel têdikoşin û xizmeta wî danin, milet jî qedr û qîmeta wan xweşmêran ser serê xwe re digire. Mixabin îro em bêyî dewlet û bêyî welat mane. Lê mirovên wek Mîrxwesê bernama min e ya îroyîn rûmet û serfiraziya û dewlemendiya cemaeta me ye. Ez dikarim bêjim ku ev her du birayên hêja Dilrem, Xweyşiret, Zilîmxan û Emirxan Mutsoyev taca serê gelê xwe ne. Erê wele bi eynî wisa ne. Dewarewa kê dîtewa Emrim temen beşim nake Her em cara bitbînmewa Îtir bijmirim qey nake Dewarewa kê dîtewa Emrim temen beşim nake Her em cara bitbînmewa Îtir bijmirim qey nake Xwe me lê qebûl nake Dinya te ser bo toş nabê Dilniya be bişit bûrim û xwe qet lêt xweş nabê Xwe me lê qebûl nake Dinya te ser bo toş nabê Dilniya be bişit bûrim û xwe qet lêt xweş nabê. Xwezge ez zanî çend tenyam kes li min tenyetir niye kes wekû min xweşî newê li minî şeydatir niye. Xwezge ez zanî çend tenyam kes li min tenyetir niye kes wekû min xweşî newê li minî şeydatir niye. Xwe lê qebûl nake Dinya te ser bo toş nabê Dilniya be bişit bûrim û xwe qet lêt xweş nabê. お客様有利錦神楽関でございます。 ئامادەم لە قیامەتیش بمسووتێنن لە جیاتی تۆ کێ وەک من لە هەردوو دنیا خۆیەکە بە قوربانی تۆ ئامادەم لە قیامەتیش بمسووتێنن لە جیاتی تۆ کێ وەک من لە هەردوو دنیا خۆیەکە بە قوربانی تۆ. خامت لێ قبوڵ ناکە دنیا تا سەر بۆ تۆش نابێ دڵنیا بە بشت بوورم. lê qebûl nakim Dinya te ser bo toş nabê dilniya be Bişit bûrim bi xwe qet lêt xweş nabê. Guhdarên ezîz, veşana me îroyîn temam bû.